Silav ji Perestgeha Lalişa Pîroz bo bîner û guhdarê televîzyon û radyoya Badînan. Ev hemû geştên xelekeke din ji bernameyê Stûna Miraz e ku bernamekî taybet bi êziya vê girê de ye. Bîner hêja nêzîkî sê salan e karê nûjenkirinê li Perestgeha Laliş tê de kirin. Gelo ev kare geşte kê derkê, kî harîkariya wan kesan dikin da ku ev bêjin cihê pîroz yê êzidiyan bête nûjenkirin? Ev pirsiyar û çend pirsiyarê dîşik dê ji zor berêz Baba Çawîş keyn ku ew serpiriştiyarê vî karî diketin yê nûjenkirinê li Perestgeha Laliş. Babo tu bi xêr hatî bo bernameyê Stûna Miraze. Ser çawa gelek bi xêr bê. Bahaka ji pirsiyarê bikin ku ew nêzîkî sê salan e hûn evî karî dikin, kar geşte kê derkê? Gelek bi xêr bê ser çava, keyfxweş în bi hatina we jî wekû vê xilmetê hûn jî bibînin û nîşa xelkekî jî bikin ku ev karê pîroz geştiyekê qonaxê ye. Bi rastî jî ev e sê sal e ev kare tête kirin, ev karê pîroz, spas bo wan kesa ev ê harîkariya me dikin. Bê şik miletê me teqsîr nekiriye, ev e sê sal e çend cî cida cida hatîne çêkirin, hemû jî xêrxwazêt êzidiyan e. Bila Lalişa Nûranî xêra wan qebûl bikat û bi wan bi xêr bivîsêt. Ez bawer dikim heke ev karey berdewam bit xêrxwazêt me êt wekû hosad êzidiyat berdewam bi li gel me. Yanî çend salekî dikêm em dê Lalişê hemûyê jî çêkin û dê bi dimayî jî înîn bi rastî. Yanî lata no bijîn karê nûjinkirinê berdewam e lêrka? Bêşikî berdewam e û roj bo rojê jî wa tête avakirin û wa geşt bit. Bi rastî jî yanî nayê tesfetkirin ku ev kare hindeyî pîroz hosa tête çêkirin, hincî î ciwan tête çêkirin. Hemû jî bi kevnare jî em çêdikeyn ya duwê jî hemû berî tête çêkirin. Ew çimito, ew bloka hemû jî me rakirin, hemû jî wa berî tête çêkirin û dê karê me jî her dê ber bit heta taliyê jî. Ba bêjin gelek cara pirs tê vekirin ku ew tiştê kevin têne hindakirin, tiştekî wisa heye? Bi rastî jî ez hêvî ji wî xelkê xwe dikim bên harîkariya me bikin, bên gel me xilmetê bikin, deriyê xilmetê çengo bo her kesekî vekiye û men'a kesî jî nayête kirin. Em hêvî dikin ji wan bên şîretê li me bikin heke şaştiyek jî heye lê ew tiştê ew dibêjin bi rastî jî me li çu deran nedîtiye hatiye xirabkirin. Çengo em ê kevin dikeyn ne em tiştê nû em ê kevin dikeyn ne ê kevin Em dê xirab keyn. Ji ber ku cihê pîroz e. Yanî berê kevna yê berê yanî ne ku ser tiştê nû tê tavakirina blok û tiştê. Bawer bike rêzeke bera ye kevin bit em wê rêzê têlîn em ê nû danîne serê ji ber ku ew kevniya di wî dîwarî hemû de de diyar biz ku ev dîwara berê jî hebûya. Ji ber ku me nedîtê bi rastî jî ge gotin wê teyn lê mixabin min nevêt ew gotine jî hebin min divêt bên Ber me bisekinin û bên xilmetê jî bikin, em jî dê xilmeta wan keyn. Çengo xilmet ya her kesekî ye û mala Şîxad ya her kesekî ye û serbilind ya her kesekî ye jî. Heqîqet jî serbilindiya welatî hemû ye jî. Bi hezarata xelkê ê ecnebî têt, ê ereb tên, ê dibînin ev cihê pîroz hosa tête ava kirin û wî berkeftî çêkirî, serbilindiya welatê hemû ye jî, ne her ku miletî bi tenê jî. Yanî hûn daxwaz dikin ew kesanê xwe van tişta bêjin bila bên ew bi xwe bên ser Bêşik bila bên na min çi tiştê hinda kevin hinda bûye bila bêjin ew Ez hêvî dikim ne bi rêya bêjin sosyal medya û Facebookê de van tişta bikin. Hendese bên şîretan me bikin mala wan e me çû men'a kesî jî nekiriye xilmet kar bila bên her kesek bêt xilmeta vî cî biket em û ew pêk ve da vî cî ava keyn heke mala min e ya wî ye jî çû men'a kesî jî nehate kirin ez hêvî dikim bên Wî cî nîşan me bikin ew cihê bêjin weko hatiye xerab kirin. Belê ba bêjin eva sê sala ev kare tê de kirin heta niha çend lê hatiye serf kirin bêjin teqrîben. Ez bawer dikim nêzîkî milyarekê we hatiye serf kirin heta niho. Heqîqet jî heke ne mesela êzidiya û xilmetkara û ciwamêrê di mihendiz bi xêr û her kesek hosa zêdetir jî xelkê me bi xêr têt. Belkî du jî li çoban li vî şolî. Be ji ber xatira vî cihê pîroz û hemû jî harîkar in gel me bitir ji ber vî tiştî jî kêm tête ser me hesab kirin. Belkî te dabe şirîkekê bi seya jî qebûl neket vî şolê me hatiye kirin. Belê ba te behsê kir yanî bijîn kuşmekî mezin milyarek te behsê kir ev milyara yanî ji kêr ke tu hikûmetekê rêxrawekê Yan jî beş bêjin ji êzdiya û xêrxwaza tiştên tê kirin. Rastî jî hemû xêrxwazêt êzdiya û sindoqa mîrî jî ev e hemû a ji wê derê hatî. Wekû hikûmet du sê proje wanê çêkirîn cidayî ji ji vê meblexê min gotî bi rastî. Yanî ew proje hatine çêkirin ji cudayî şolê we ne? Ev e besê xêra êzdiya min a gotî. Belê ev. Baş e ba bêjin keviniyatewê tu bêjî dê mînetin yan jî ev nû kirina tê de kirin dê tiştek hîn daketin? Bawer nakim ew cihê kevin em ê diparêzî nekevit. Yanî gelek cihê dikevin niho me parastin û me nehêla. Yanî belkî çend salekê dî me bana sal bo sala ber jê dikevtin. Me ew jî sekinand, ew ave jî jî sekinand û me hate îlackirin. Hemû jî bi hendese ne mesela tiştekî wekî gotî heşwayî jî bête çêkirin ne. Hemû jî bi zanayî bi tête çêkirin de ew ê kevn jî bimînit û ê nû jî heke em çêdikêne ew jî wekû ê kevnare çêdikin. Belkî du sê salekê dî ser re biçin ew jî tu jê fam nekê te nû çêkiriye jî. Ji ber ku çi mito ew neye diyare tê de. Belê ba birîn cihekî çiyayî ye hêrke yanî çêbit astengî bo çê têne kirine ku dema hûn kar dikin hêrke şol dikin dibêjin çi astengî bo heyîne hêrke de ku de hûn berdewamî bidine karê xwe. Bi rastî Me astengî ew bûn me rê nebûn ku bigerêt li nav wî cihê em kar dikeyn. Me çend cara jî hefare wa înay û me cî bi xwe çêkirîn. Da ser me erzantir jî rûnêt. Çengo wekî berê bi heywana belkî ev gelek ji van cih hatiye avakirina bo kêşana çî remlê bit, çî berî bit, çî çimitoyê bit. Niho jî heke sinet wê digeh tê û erzantir jî wa ser me sekinin. Me astengiyê êt rê jî me êt kêm kirî bi rastî ser xwe. Ba em bînî ev ber ne yanî cihekî taybet heye hûn bera jê bînin yan jî hel hêrke lalişê hûn çêdikin ba bere? Ber çend ciya em digerîn û her ciyekî em bizanibîn berê wê î lawa î berkeftî ye em çîn ji wê derê tînin. Belkî eve îniyek em şingarê tînin yanî bere heta çiya şingarê jî em bera wê tînîn. Li kê der hebit berê law hebit dêre bûnê. Me wê tînayn, ji Sîna me tînayn, ji Şêx Xidirê me wê tînayn, ji Boza me tînayn, ji Girê Panê me wê tînayn. Her ciyekî jî Xudan xêr ciwanmêra Êzdî xwe rasta bera jî teqsîr nakin. Radibin bo hemû kara bi rastî teqsîr nakin miletê me. Ba bijîn axivina te çi heye bêje xelkê me taybet van dewlemenda vê xêrxwaz e yan çi keriye baş e bo cihê wan ê pîroz ku wexta daye diyarkirin mala hemû ye ne ya kesî ye. Pêşiyê Em duaçî ne bo wan, bo xêra wan, ji ber ku karekî pîroz wan kir. Di hemû mileta de, di hemû diyaneta de jî xêrker wê tên. Çî ji aliyê mizgefta ava dikin ser hisaba xwe, çî dêra ava dikin. Her hosta êzdiyê di me jî wê vî cî ava dikin. Ne her lalişê, gelek li gunda jî ava dikin ciwa mêra. Bila lalişa Nûranî xêra wan qebûl biket û kesanê di wekî wan nav me de zaf ket. Hîvî dikim ev xilmete nesekinit û ev karêk berdewam bit. Bila Lalişa Nûranî xêr û xilmetê di wan qebûl biket û me bi tenê li hêrê nehêlin. Bên harî me bikin, xilmetê bikin, şîreta li me bikin, cî wê hey, xwarin wa hey, her tiştê hey em dê xizmeta wan jî keyn. Belê ba bijîn berî em xatîra xwe ji te xwazîn. Diyar e van roja şek bijîn merasîmê teyîne di neqla seferê wan ew neql çî ne? Sefera Masta ji zemanê berê de di wextê Şîxalî de û heta niho jî wekû mergeha Şîxalî ku ev xilmete betal nekiriye, ev îcada betal nekiriye, ev rêwresmna betal nekiriye. Mala Şîxalî çênabit bê xwarin bimînit. Ev miletê me ku vê xwarinê wê tînit ya hişk ku bo salane bo mêvanê Şîxalî, Ku mêvanê Şîxadî her wextekî bêt da ku xwarina hazir bêt, çeng û deriyê Şîxadî vekiriye bo her miletekî, bo her însanekî, bo her kesekî. Ji ber vêkê jî ew îcada betal nekiriye û ew sefera em dijîn ya masta ji ber mastê nû e jî da pê ava Kaniya Spî bête keyandin meşkê de û wî dewî bena malê mastê xwe pê hêvên kin ku mastê nû pê ava Kaniya Spî mastê nû jî pê hêvên kin. Û ew xelka bêt nanê xwe ji vînta xizîna Şîxadî vala nemînt û xalî nehêlin. Xizîna Şîxadî bi hemû renga jî xêrê tînin. Bila Şîxadî xêra vî miletî qebûl biket û wan bi xêr bimîst. Înşallah. Ba pirsyara me dimayê we tu dizanî ji no vayrosê korona gelekê belav bû careke dî li Kurdistanê hûn wekû zelamêt ayînî daxwazê te ji xelkê çînê da bêne xwe parêzin. Bi rastî jî. Seredana pirêzga Laleş biket û hel deverê dixweş in. Bi rastî jî Em gelek ji vê kronê ditirsîn ji ber miletê xwe. Hîvî ji miletê xwe dikeyn. Yanî hesabî ewa siha pêgiriyê pê bikin, ji aliyê taziya ve, ji daweta ve, ji hatin û çûna hêre bit. Hêvî dikim yanî heke neqarin kê bikin jî bila kemama hilgirin. Hema kemamê jî hilgirin ku da hevalî pê nexweş nekeve. Gunha wî her kesekî krona wî ço êkî dî ew gunha wî jî hildigirit. Ez hêvî dikim nebita wekî gotî gunekarê hevalê xwe. Belê ba lêrkem daxwaza saxî û selametî ji bo te înşellah jiyekî dirêj bo te bit û berdewam bî ser vê xizmeta pîroz ya Lalişê. Xizmet dayîne her û her ser çava. Belê binê rê ji lêrkem hatiye tewerê bijîm dumayîke tewerê êkê ji bernamê Stûna Miraza heta tewerê duyê li gel me de bimînin. Silav careke dî, binê rêja matniyê tewerê duyê, piştî tewerê yekê me li gel Semehta Baba Çayîş axivîn li ser nûjenkirinê dîsa jî li ser rêûrismên bijîn sefera Masta axivîn. Li vî tewerî de dê li gel bijîn endezyarekî axivîn, ew jî endezyar bijîn Xêrî Gedê ku endezyar e û ser nûjenkirina Piristgeha Laliş. Em bitir bizanîn ka karê wan çawa ye têrke de û ew cihên kevin çawa têne parastin. Seyda Muhendis tu xêr hatî bo bernameyê Sinan Birader. Ser çava ser serê min gelek xêr hatin. Seyda Muhendis heka tu bo me biaxivî behsê bikey karê we çawa ye li hêrke hûn wekû muhendis yanî çend îşrafê ser dikene hûn? Ya ewil em xêr hatina we bikeyn li gelê Lalişî. Eva teqrîben sê sal e me dest bi nûjînkirina Lalişî keyn. Hûn wekû dibînin mezaretê me Me dest pê kir teberruatê xelkê me yê êzdî û em şik ava dikin wekû xêr wekû lijne hendesî em sê muhendis in li gel Babê Çawîş em lijne hendesî ya Meclis Ruhanî ya mutabaa vê meşarî'ê dikin û serperiştiya wan dikin. Ev karî berdewam e elhemdulillah yanî wekî gotî her berdewam e salê mistemir e û Em şolê me teqrîben bare bitir tabiî şolêt etherî ye û şolêt kevniyatî. Lewma me divêt ev laliş e, ev mebede ye muqeddes e, ev perestgeh e. Zivirit wekî berê ev çimintowe namînit, biloke namînit, xirbite ber û kesil û gêç û tiştêt wekî berê ya kevn. Yanî hûn kar dikin dibêjin ev tiştê kevn hinda nebitin. Yanî ne hinda bitin her bimînitin wekî berê. Bil'eks em gelekî şiyar bin ku ev tiştê dikevin ek ev êk ji wekî gotî muewiqatî şolî ye. Tiştê dikevin em me divê parêzê bikeyn ne ew ê rakin. Bil'eks bes wekû termîmen û jîkirin. Bes hindekê mezarata yanî têk de çû mecbûr em ave kin bes her dîsa bi şêwekî etherî em çêkeyn. Seyda te gotî hûn sê muhendis in yanî hûn her sê muhendis mişawirayê ku dikin bo meselen karekî durist dikin? Ekîd ekîd em wekû lijne ji alê hendesî em şêwirê ê ku dikeyn û babetîya wî şikil gel me û em îstîşara meclîsê ruhanî dikin ji aliyê dînî. Seyda muhendis gelek cara behsê te kirin ku ev tiştê kevin hinek niqûşatin tiştê kevin in ên hendakirin. Hûn çawa têlin ew tiştine nêne hendakirin hûn parêzin? Em bil'eks em nahêlin tiştekî ya kevin hinda bit. Em yanî heke tiştekî kevin me dît em muhawela ku biparêzin ku eve meselen nûjîn kin yanî rê şêwekî etherî şêwekî turasî em muhafaza ser bikin. Em yanî şolê me ku eve ye em muhafaza ser tiştê kevnî. Muhendis bêjin heta niho çend sadê we kar kiriye Tirkiye de bêjin an şolê ji maye ber. Xwedê şol gelekî ya me heke ez bêjim me te teqrîben yanî bîstî sada xelas bû yala teqrîben bîstî sada yanî heştî sada heştî ya me. Ew heştî sada yanî hûn bêjin de kemil ke di berdewam kin yan jî hûn li vîya bêjin mesdarekî ne ku aliyê madî ve bêtin ka. Mesdarê me ya madî hatan û ke teberruatê me xelkê me yê êzdî ya daxil çî daxil bit çî xaric bit çî xudanê wan bit çî meselen xêrixwazek bit divêt meselen mezarekî ava ket para bo me em keşfekî çê dikin em denê wextî divêt xasekî ava ket erîza em qedim kin bo meclis ruhanî û mîrî sadiq ken tewqî ken şnû em dest bi ava kirîn dikeyn. Mühendis bijîn perestgeha Laleş cihekî bijîn teng e yanî nava sê çiyaya de karê we çend zehmet e niho wekû mühendis bo çêkin dirustkirina xerîta wan tişta wan çend zehmet bo we dikevitin. Ev şik êk ji muewiqata şolî ye wekî gotî cî gelekî teng e tehemulê aliyatê neket. Yanî mirov meten hefara, çi hefara bit, çi hema cek hemer bit, çi şefer bit, çike bi zehmet e bo me. Lewma em daimen em muhawele bikin ku behre bitir şol bi destî bit. Ya êk parêziya kevniyatî ye, ya di wê şik ji vê ku cî teng e. Em muhawele bikin yanî daimen amil em çêdikin. Hindek cî mesela mecalê hey şolê aliyat e em bi aliyatê em şol kin. Bes wekî dê erê wela cî teng e û tu zanî çiya ye. Ev mesela cîye bilind dew cîye kin de yani çike zehmet e bes hemdullah şol bi rê ve çit. Karê berdewam havîn û zivistan? Bizabt bes çêla zivistan em betal kin çunku ji ber cemed e em şol nekin çiminto cemed çênabit bes wekî dî Teqrîben neh heyve heşt heyve em şol ke mistemir. Belê muhendis. Bîn gelek em bîn elematê ser têne çêkirin yanî ew ji aliyê we têne çêkirin çi an hindek kesanê taybet hene bo vê çendê? Tiştê wextê ya kevin ê mewcûd e em parêz dike wekî me gotî bes heke tiştekî nû em çêkin lazim em tiştekî çêkin ku girêdaye bi cî. Meselen hêra kanî spî ew ku hûn dibînin ev e şerbet şerbet yanî bo ava û dur. Yanî tiştek muteliq e bi kanîya spî cîya ev nîşanê dibêjin kanî spî cîya morkirina Êzîdî ye. Lazim wextê em remzekî çêkin piştî pisyara alim e û şehrezayê anî ayînî şinû em meselen çêkin an meselen mewcûd e ev nexşe mewcûd e ya berî ji derekî mewcûd e em temsîla wî dikeyn wekî wî em çêkin bes em bêjine xelk ev e nû e bes wekî ya berî berî ew wisa hebû. Berê me demê me şinema qeyba te dimayê çi ye? Bo xelkê me ku bên bitir harîkarî we bikin ku ji aliyê madî ve ji aliyê manewî ve weko bijîn kirêkar bên. Xwedê wekî cenabê te te kerem kirî em daxwaziya me ji xelkê me ya êk wekî gotî demekî manewî ya ewil demekî manewî bo ev lijneya bo îmara bo avakirina perestgehla şiya duwî şik heçî îmkaniyatek hebit Meselen dewlemendêt me meselen teberru'ê dikin çunku ev mebed dizanî mebeda me ya reîsî ye perestgeha me ya reîsî ye li cîhanê daxirê em his dikin meselen teberru'ê dikin ku di zûtirîn weqt xelas kin ev ava kirin. Belê spas bo muhendis Xeyrî Gedê ku ew şikse bijîn yek ji wan serpirîşerê endezyar li ser vê nûjenkirina Laliş ku tu îro mêvanê bernameyê Sinan Murad. Spas memnûn im. Belê bînerê hêja li hêrka li perestgeha Laliş dibêjin we bi xatira we û. Çavê xwe dil vebin.